Rabbil Alemîn gotiye pêxemberê xwe sallallahu aleyhi ve sellem Rojî bo min e, ez ê mukafata rojiyê bidim. Esamu lî ve ene ezî bihî, mukafata rojiyê ez ê bidim. Dîsa pêxemberê Xuda aleyhî selatu ve selam gotiye, her kesê fitarê bide rojîgerekî, xêra wî jî hingiya rojîgirî ye pê goş fitara wî jî kêm bibê. Dîsa pêxemberê Xuda aleyhî selatu ve selam gotiye, heqe ser Xudê dawê sê kesa Ser Xwedê ferz e daxwazê sê kesa pêk bênî. Yê ewil rojîgir heta bifitrê, yê didu misafir heta bizivirê mala xwe, yê sisê mezlûm heta ser bikevê. Pêxemberê Xweda got, El hequ ye'lî ve la yu'la, her heqî bi ser dikeve û her heqî bi ser dikeve. Dîsa Pêxemberê Xweda got, Îza îştedde el kerbu hane, wextê kelha zilmê mezin bû diherifê, Demê hekî herfandina kelha zilmê ye û dewleta Tirk Xwedê Teala hîlak bike li Kurdistan û hemû deverê dinyayê. Xwedê alîkariyê bide gelê me û gerîlayê me, welatê me ji bin destê zulm û zora dewleta Tirk û hemû dagirkerê Kurdistanê û hemû zalima azad bike. Înşellah berxwedana gerîlayê me û gelê me wê bibe wê bi serkeftina gelê Kurdistanê û Kurdistanê. Û bi azadiya Rêberê mirovahiyê, bi azadiya hemû mirovahiyê wê werê tacîdar kirin.